Sekreterê Partiya Pêşverû xwest ku bi riya îtîfaqeke giştî li Sûriyê Kurd otonomiyê bi dest xwe ve bînin û deverên xwe bi xwe bi rê ve bibin. Di daxuyaniyeke taybet de ji Rûdawê re Sekreterê Partiya Pêşverû Hemîd Hecî Derwîş got, wan nûnerên tevahiya pêkhateyên netewî û olî li Cezîrê vexwendibûn, bi hev re civiyabûn ji bo ku nêzikbûnek di navbera tevahiya pêkhateyan de çêbibe û aştî û aramiya li deverê jî bê parastin. Hemîd Hecî Derwêş ev yek jî anî ziman ku di civînê de behsa giringiya dîtina çareseriyekê ji pirsra Kurd re jî hatiye kirin. Hela siyasî em ê hemû hevalên xwe xelkê Sûriye ê di hukm têkev destê wan ev bin ya xeyrê wan be em wan bitifiqin li ser sîxakê şeklê hukmê Kurd. Em bêtir hukm zatî dixwazin menatiqê Kurdî hukmekî zatî hebe otonomî û ew em ê bi wan re nîqaşê bikin. Me xelkê Cezîrê gişt awa kiribûn. Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Çeçan. Me giş dawa kiribûn û serbilindayî ez dibêjim mumesîlê xelkê Cezîrê bi temamî hatibûn. Giş temamî hatibûn hazir dibûn. Çar tişt mewduê nîqaşê bûn. Yek, mesela Sûriye bi silmê, bi aştî hel dibe ne bi sîleh. Di mesela Kurdî divê helek jêr bê danîn. Mesela Kurdî helek jêr bê danîn ne wilo bimîne wek anha. Meselê dijî hebûn ge ehlê mentîqê Di nav xwe de aştiyek hebe hel yanî çi çi teayuş silmî di nav xelkê Cezîrê de hebe ew jî yek ji mewadê esasî bû. Her sê xelkê Cezîrê temamen muwafiq bûn.